Bi biryara walitiya Amedê piştî 110 rojan qedexeya derketina derve li taxa Cevat Paşa, Kolana Gaziyê û 4 koçeyên taxa Dabanolu ya li navçeya Sûrê rabû. Piştî bihîstina rakirina qedexeyê bi hezaran kes berê xwe dan nava Sûrê û xwestin biçin xaniyên xwe bibînin. Xelkê ku bihîst qedexeya li ser taxa wan rabiye berê xwe dan Sûrê û niha li vê derê li bendine ku polîs vê têlbendê rake û riya wan veke. Lê polîsan piştî ciyekî nehişt ku kes bikeve nava taxan û malên xwe bibîne. Valla min bu 100 metre dûriyê min e yasak nerezarim. Li ber tankô topa xira dibe û me cilê xwe eviya derxistiye malê me tev wê daye û de kajam tuzane mal heye tune ewa sedro qediye. Ematin polîsa nehişte. Goneçin got silahê avêtine îja ema rih şêrîne. مالا خود 45 سال به محله داد انا برآمدانه مجموعه دست داخوازم مبرا قنابه اشیاء مبدن جمرا خانی کی او کی یاخد حقی مبدن مش خارن خانی کی بسینن داخل از هرم خانه خوب ببینم از هر اشیاء خوب بگیری اشیاء ببینم Tabii adalet bir işim ya amele yemketin bir iş yani. Gerçekten hem zor durum medana. Xelk hebû ku xaniyê xwe dît û hin kes hebûn ku qet xaniyên xwe nedîtin. Xelkê Sûrê ku zirareke mezin dîtiye, dixwaze êdî şer bê navber bisekine û kes nemire. Yani barış buna daha hoş buna. Yani millet biçine mala xwe. Mala me xirakirin, em mala xwe tiştê xwe eşyayê me bilebdeme. Em barış dixwazin, em çi bikin? Barış xani mani yeme çekin. Evet başka şey. شو تخازم رحمة خدای خود خواست من تشکی نخوازم والله ما قبر چی مانم تی مانه یکین من میزه نکریه یکین تشکی خلقی پرا گرد خلقی yardım گرد خلقی تشتا گرد من تشکی نگرتیه Li navçeya Sûreya Amedê 110 rojin ku ji ber şer û pevçûnan derketina kuçe û konanan qedexe. Qedexe li taxek rabû. Lê li 5 taxên din hêjî ev qedexe berdewam dike. Heta niha nêzî 30,000 kes ji Sûrê koçber bûne. Maşallah dekak. Rudaw Amed.